Rojbaş hemanno nûçeyên deqeyên dawî hene hûn zanin qesedê biryar da ji dêr hefrê vekişe ji qada aliyê ku dikeve aliyê Helebê, aliyê dinyê Firatê. Niha tam di dema vekişînê de hêzên girêdayî dewleta Tirkiye û hêzên Şamê bêbextî kirin, bi dijwarî êrişê ser şervanên Qesedê kirin. Şehîd hene, birîndar hene. Di vê naberê de Qesedê jî bersiv daye. Niha dîmenên ku ser ekranê dibînin ev bersivdayîna Qesedê ye. Ka berê. Niha Molto allora di Tessia, guarda Giappone, Giappone, Giappone. Kutu var Tessia, kena o dikonu Tessia. Havda ne diyor? Molto allora di Tessia, guarda Giappone, Giappone. yani rewş ev e, ev bersiva Qesedê ye. Hebanno. Teqekî a bi vî şeklê em bihêlin. Niha bûyer çawa çêbû, du hêvarê me ji were weşanek taybet çêkir. Me cih da daxuyaniya dawiya Mazlûm Ebdî ku dibêje li ser daxwaza hêzên hevpeymanî, dostan me biryar daye em ji herêmên şer weke dêr hefrê vekişin, meskene her weha. Em ji wê derê vekişin li ser xerîteyê ez ê nîşanê we bidim dîsa. Em vekişin ji bo em rê li ber şer venekin, ji bo em nebin sebeb, ji bo ku ev sûç nekeve stûyê me, em dixwazin vegerin. Niha veger tê çi manê? Gelekî tê nîqaşkirin ji aliyê çavderên siyasî ve ji aliyê siyasetmedaran ve gelo ev vekişîn bi şeklekî heqeten qebûlkirina têkçûnê ye yan tam berovajî ji bo parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê merûv hêza xwe komîser hev bike, merûv xwe bela wela neke, ew herêmên ku ne aîdî Rojavayê Kurdistanê ne li wan herêma merûv nebîne, merûv firsendê nede destê xêrnexwazan û merûv vekişe Rojavayê Kurdistanê destkeftên xwe yên heqîqî biparêze. Ew şoreşa Rojavayê Kurdistanê mafên me, dibistanên me, zanîngehên me, şoreşa ku jin tê de serdest bû wana merûv biparêze, pergala heyê ya siyasî merûv biparêze, ji bo parastina wan canan îcab dike merûv vekişe. Wisa jî tê şîrovekirin. Lê mesele ne şîrove ye, mesele rastîn çi ye, ber bê ku derê ve em diçin. Gelo niha ez ê nûçe ji we re pêşkêş bikim, ez du sê tişta bibêjim. Niha êşa me heye, meseleya li Helebê de organîzasyona wî çawa çêbû, gelo li gor dilê Kurdan bû. Niha di qada navnetewî de îmajekî yê pejê Qesedê heye, îmaja Kurdan heye, me bi xêra Kobanî bi dest xistiye. Di qada navnetewî de şervanên Kurdan weke lehengan tên zanîn, weke hêza ku Daîş tek bir tê zanîn. Serê me bilind e. Em bi hin tiştan em dikin gurûr ji xwe re. Em pê serbilindin. Niha ev hêzên ku êrişî Helebê kirin, dewleta Tirkiye û hêzên Şamê, xwestin vê îmaja me têk bibin di qada navnetewî de. Me bê moral bikin. Xwestin helbikî me dikaribû li hev bikira jî. Me li hev bikira jî dîsa wisa dikirin. Kom ku jî çê dikirin. Niha li gorî daxuyaniyên dawî em dibînin ku pîlanekî pir mezin a dewletê Tirkiye hebû. Ew li bendê bûn ku Qesedê ji dêr hefrê ve lê xeber bi Helebê ve biçe û dewleta Tirkiye jî bikeve dewrê bawekî fermî wan dera dagir bike wekî li Efrînê. Pîlan ev bû. Qesedê jî
fırsat ne daye desteği devleta Türkiye u buxa neket nava hareketi der hafere ve yani Rojava Kurdistan'ı ve neçu hatta Halep'e kumkuji pekat paşeji anha hatan hatta der hafere ve jwe dereci vekişin çi bu ediyen bin erin ka vekişin hatta kudreti gelo devleta Türkiye u hezin Şam'ı evet dava Rojava Kurdistan'ı jî bikin dava dere zore dava Raqqa heremin petrole dava Kobani bike gelo devleta Türkiye veke çawa serikaniye dagir kir wana hemî anha tê pirsîn mixabin çima tê pirsîn ji ber ku merû wextê tavîz bide tavîzekî din dikeve dorê çeteyên girêdayê hikûmeta Demkiya Sûriyê dibin seroketiya Ehmed El Şara dane li gundê Reqqayê êrişê şervanê Qesedê kirin li herêmê pevçûn anha didomin navenda ragihandinê yê Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku çeteyên hikûmeta Demkî li dijî şervanê wan êriş pêkanîne niha di encamê de şehîd hene birîndar hene agahî bi vî şekliyê anha nûçeyên deqeyên dawî jî ji min re tên hevandino ez hemûyê ji we re dixwînim anha saniye bi saniye ji min re nûçe ji Rojavayê Kurdistanê tên piştî êrişa xaînane ya komên hikûmeta veguhêz yên li ser nuxteyên me di dema vekişîna ji dêra Efrê de li herêma Dibsî Efan a Rojavayê Reqqayê pevçûn derketiye ev êriş binpêkirineke eşkere ya li hevkirinan e ku bi sponseriya hêzên navnetewî çêbibû li gorî lihevkirinê divê agirbest çê bibiya di nava 48 saetan de hêzê me ji bajarên Dêr Hefrê û Meskenê vekişiyana lê beriya ku vekişîna hêzê me temam bibe hikûmeta Şamê çi kir konvoyên askerî çekên giran tank derbasî bajêr kirin êrişê ser şervanên me kirin di encamê de hejmareke şervanê me anha şehîd bûne em diyar dikin beyan dikin aliyên ku lihevkirin binpêkirine xıyanetê li hêzê me kirine berpirsên vê rageşiyê her wiha em hêzên navnetewî yên sponsor wekî berpirsên vê rûdanê dibînin em bang li wan dikin ku destwerdanê bikin müdaxele bikin van binpêkirinan rawestînin van êrişan bidin sekrandin rê nedin ku rewş hêzê de tir alostir bibe ev daxuyaniya dawî ye hevandino koalîsyona navnetewî piştî binpêkirina peymana vekişînê ew tiştek ku ana min ji we re bas kir dest bi bombebarankirinna deverên dibin kontrola hikûmeta Demkî de kiriye ji qas rast te nizanim koalîsyona navnetewî ji bo van çeteyan bide sekinandinê Demkî be jî êrişê ser wan kiriye yani şerekî pir dijwar anha li herêmê heye hevalê me rojnameger ji me re wisa radiyînin ê ku anha meselê dişopînin şerekî giran heye yani hêzê me jî mecbûr mane ji bo parastina xwe ya rewa li meskena Dêr Hefrê navendê wan bombe bikin yani Qesedê jî hêzê wan bombe dike ev bi vî şeklî İlham Ehmed jî anha daxuyaniyekê daye li ser Twitterê min jî parve kiriye li herêma Meskenê di navbera her du aliyan de pevçûnên pir tund hene dibe em hêzên ewlekariya taybet ji ber vê binpêkirinê ji ber teşwîqkirina tundiyê berpirsiyar dibînin niha hêzên navnetewî berpirsiyaran ji vê rewşê ji ber ku ew bûn navbênkar wan soz da eger hûn xwe vekişînin tu problem çê nabe Mavi soruya bak. Sizden abi soruyor. لا حدا يرمي لا حدا يرمي أبان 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 deqekî meselî de tam temaşe nekir ev ana hevan ji qada şer hatiye şer vê sibê pêk hat di dema vekişînê de hêzên çet Çar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mavi soruya bak. Sizden abi soruyor.
لا حد يرمي لا حد يرمي أبوك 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 Divê naberê de bila ev li ser ekranê bihevano, aniha divan deqeyan de jî şer û pevçûn didomin hêzên koalîsyonê jî bi balafiran hatine müdaxele dikin. Êrişê çeperên hêzên Şamê dikin, hêzên dewleta Tirkiye. Li gorî nûçeya Rojnûsê jî aniha beriya demekî Kurd fermandarê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî gihîştiye Hewlêrê. Nûnerê Amerîkayê Sûriyê Tom Barak jî beriya wê çûbû Hewlêrê. Li wê derê hevdîtina wan heye îro. Tê ragihandin ku hevdîtin perçeyekî hewldanên dîplomatîk in ji bo pêşîgirtina şerekî muhtemel ya di navbera hêzên hikûmeta Şamê û Qesedê de. Di vê naberê de şandeya İmraliyê jî a Dem Partiyê ji bo Abdullah Öcalan re hevdîtinekî çê bike ber bê girava İmraliyê ve çû. Di wê şandê de kî heye? Pervîn Buldan heye, Mithat Sancar heye, Faik Özgür Erol hene. Her sê jî aniha di rêya İmraliyê de ne. Ez bawer dikim zû de gîştine İmraliyê niha di hevdîtinê de ne. Eger hevdîtin xilas bibe ew ê vegerin ew jî daxuyaniyê nadin îro. Yani îro tiştekî bibêjin tune. Ka em binêrin fikrê Öcalan çi ye di derbarê Rojava de em wî merak dikin. Aniha hemî pêvajo filan sekinîne. Dewleta Tirkiye pêvajoya xwe ya li Bakurê Kurdistanê Tirkiye bi temamî ji bo têkbirina destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê de bû dest pê kirin. Ji xwe vaya edî pir baş diyar bû. Kivşe yani. Koalîsyona navdewletî gelekî giring e dibêjim hêzên Şamê aniha dane ber bombeyan. Wekî din hevando niha navenda ragandinê ya Qesedê jî sedemê şer aniha wisa beyan dike ji ber ku hikûmeta Şamê şertên peymana bi navbênkariya hêzên navnetewî hatiye çêkirin bin pê kiriye li bajarê Meskenê şer û pevçûn diqewmin vê sibê ji bo ku pevçûn bi dawî bibin divê em ev bin pêkirin rawestin. Divê êrişên ser şervanê me werin rawestandin. Şam divê girêdayî vê agirbestê be, agirbesta ku ji bo 48 saetan hatiye îlan kirin ji bo vekişînê. Yani nizam çima agirbest ji bo 48 saetan tê îlan kirin ez wî jî fehm nakim. Madem Qesedê biryar daye bi temamî ji dêr heferê vekişe, ez hema xerîtî bînim ser ekranê. Madem Qesedê biryar daye vekişe, çima 48 saet ew nayê fehm kirin. Hevando tê bîra we rewşa nexşê aniha ya dawî ev e. Ez vêya bînim ser ekranê ewsa. Berê dêr hefir ev bû, dêr hefir ev dere, heta vê derê û paşê jî heta vê derê aniha di nava şer de ye. Ev aniha herema şer e, li wê derê şer û pevçûn didomin. Herema ku hatiye bi destxistin jî wisa ye. Tamam. Ana Qesedê ji vê heremê vekişiya hevano. Ewsa çê nebû, ewsa jî çê nabe. Tamam. Qet nebe bila wisa be. Tamam. Yani herema ku aniha Qesedê jê vekişiya ye ev hereme ew biçe heta ku derê gelo ew ê biçin heta Tebqayê. Niha herema Firatê ev dere hevano. Ji vê derê heta vê derê ev Firatê ewsa. Yani ev herem têda cih digire cih nagire nizanim. Ev herem têda cih digire cih nagire nizanim. Rewşekî bi vî şeklî heye. Rewş zor e hevano. Aniha şer û pevçûn li vê derê çêdibin li Meskenê. Meskenê ev dere. Meskenê. Al vê derê. Yani merûv ve dikişe jî êriş dikin. Ez bawer dikim ev van çeteyan ceseretekî pir mezin girt.
Ev jî herema Botanê ye anha meşû mîtînkene ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê hevanna. Êdî çi qas fayde tîne nizanim. Yani piştî Helebê, piştî Dêrhefrê, piştî Vekişînê gelo ev meşû mîtîng dereng neman. Em vê jî dikarin ji xwe bipirsin. Maşallah arkadaşlar maşallah maşallah. Tamam. Yani meşû mîtingên li Bakurê Kurdistanê ew xwasa bes e. Tiştê din ku meriv dikare nîşanê me bide hevanna. Anha erê ev e. Ev anha dîmenên ku hûn dibînin bersiva Qesedê ye êrişên li ser komên Şamê ne ew çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê ne. Ev bersiva wan e anha. Tamam. Niha hevanno ev vekişîn tê çi manê? Mesela Mazlum Abdî do çi gotibû? Fermandarê giştî Qesedê Mazlum Abdî li ser hesabê xwe X'ê doh bi şev ragihand. Hevalên ku merex bikin temamê daxuyaniya wî û şîrovêya me bi ronî rihera li ser wî vîdeoya doh bi şev de ye. Hevalê me bixwazin dikarin temaşe bikin. Tiştê girîng tê de hene. Anha Mazlum Abdî diyar kir ku ev gava ku ew davêjin yani gav çi ye? Li ser daxwaza welatên dost û navbênkaran wan biryar daye hêzên xwe ji rojhilatê Helebê vekişînin li rojhilatê Firatê bicih bikin. Fermandarê giştî Qesedê diyar kiribû ku ev gav ji bo nîşandana niyeta wan a baş e ji bo temamkirina pêvajoya yekirina hêzê wan e. Mazlum Abdî daxuyaniya xwe de dibêje yani îro vê sibê wan saet 7 da yani ev agirbesta wan dikeve meriyetê saet 7 da dest pê dikin ve dikişin êdî heta 48 saetan. Lê kîjan herem di vê vekişînê de cihê digire yani Qesedê temamî ji kîjan heremê ve dikişe ez wî nizanim. Ew wî tê de pir zelalî nayê gotin. Ji ber vê nîqaş li ser hene. Ev biryar li ser daxwaza welatên dost û navbênkaran hatiye girtin. Ew welatên dost û navbênkar jî pêşî li van çeteyan nagirin. Ama ji vir û pê ve tiştek ku em mirov dikare nîqaş bike hevanno entegrasyon çi ye çawa dikare pêk were. Tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê gelo êdî mümkün e nemümkün e. Rêveberiya xwe ser wê bibe serwerê coğrafyaya xwe yan na. Destkeftên Rojavayê Kurdistanê weke pergal weke statû wê were parastin yan na. Bana hemî mühim in. Niha hin îşaret hene Amerîkayê biryar daye vê civîna di derbarê Rojavayê Kurdistanê de li Hewlêrê çêbike. Hewlêr paytexta Kurdistanê ye. Yani di meseleya etnisîte de xwedî watê ye Hewlêr. Çima vê civînê li Ürdünê çênake, çima li Şamê çênake, çima li Enqerê çênake li Hewlêrê çêdike. Li ser bi malovaniya Nêçîrvan Barzanî ya jî Mesûd Barzanî ne mesele ye. Veya îşaretê wê yekê ye ku tê gotin dibe ku li ser meseleya etnisîte
coğrafya ya Rojavay Kurdistan'ı edi nemne bejim Bakur Rojlatê Suriye Rojavay Kurdistan'ı bibe weke heremeke naskirî diqada navnetî wî de. Veya gelo işareti wî yekî em bi xwe hêvî çêdikin. Em ketine pê wî hêviyê gelo. Yan rastî jî wisa ye. Qesede jî bi vê armancê henda xuyaniyan dide ji bo ku em hêza xwe bikaribin biparêzin bi temamî bixin Rojavayê Kurdistanê ji bo destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê me biryar daye em vekişin. Niha merû çawa dikare şîrove bike. Yani dî anha hevan bûyer nûçe nemîhîm in. Hêzên Qesedê bersiv dane êrişên çeteyan. 707 ciwan kuştine nemîhîm e. Wan êrişê Qesedê kiriye. Şehîdê me hene. Vana êdî tenê êşa me zêde dike eger şehîdê me hebin. Ama rastiyê naguherîne. Pêşa roja me, qedera me ya sibê rojê naguherîne. Ya ku qedera me diguherîne hevalnon li Enqerê. Li Enqerê dibe em bu ara li hev bikin ku heddê xwe zanibin. Dibe ew jî dünya alem jî fehm bike, hêzên koalîsyonê jî fehm bike ji vî milletê re êdî garantî lazim e. Hevalê me rêvebir jî heqeten carna merûv hest yani hest merûv nikare pêşî li hestê xwe bigire. Çi dibe bila bibe. Mesele ne berxwedan e, mesele ne serhildan e, mesele ne şer e, merûv di şer de bi ser bikeve. Mesele ew e bi biryarên stratejîk merûv bikaribe bo demdirêj biryaran bigire. Merûv xwe bike problem dayne ser masê. Ez vê gotinê tim ez ê dubare bikim. Em mesele zû çareser dikin. Em pirs û hêsan dikin tişta. Em xwe nakin problem danayînin ser masê. Em bibêjin ya arkadaş em millettin. Em millettin. Tamam. Ji me re statû lazim e. Ji me re garantiya navnetewî lazim e. Bi vî şeklî bi van çeteyan re em nikarin bidin bistînin. Yani mesela anha Qesedê behsa ji bo em dibe Qesedê dibêje ji bo em meseleyên tevlîbûnê, meseleyên entegrasyonê hêsan bikin me biryarekî bi vî şeklî daye. Yani Qesedê bawer dike ku entegrê wan bibe yani. Ya çawa mümkün e. Mesela ez sedî set zanim ji Avrupayê ve jî tu binêrî zarokekî 7 salê jî dizane imkana ku Rojavayê Kurdistanê entegreyê Şamê bibe bi vê mantiqê re ne mümkün e. Mesela dünya alem zane. Madem Musa'ye em çima ew qasa dikevin nava hewldaneke vik û vala. Mesela em pir baş dizanin sedî set. Bi vê mantıqa îro ya rêveberiya dewleta Tirkiye re ne mümkün e em entegre bibin. Yani hûn bawer dikin mesela rêveberên Qandîlê werin bi Tirkiye tevlî siyasetê bibin. Mesela hûn bawer dikin na. Ez jî bawer nakim, dünya jî bawer nake, zarokekî 6 salê jî bawer nake. Madem bawer nake çima merû dikeve nava hewldanekî bi vî şeklî? Li Şamê merû dikare entegre bibe, ew dikare erê kengî piştî ku ev çete têk biçin. Piştî ku rêveberiyeke maqûl were. Yani van tiştane em dibêjin. Ew jî dizanin. Rêveberiya Xweser hemî dizane. Lê tişt problemek heye hevano rêveberiya Xweser bi inisiyatîfa xwe siyasetê nake. Mesela ew qasa bu yerên li Helebê çêbû problem paytexta Rojavayê Kurdistanê tune ye. Paytext. Mesela ji kerema xwe re van tiştana mesela hûn bi xwe bifikirin ne? Me wî rojê çi got pir muhîm e ku ji bo milletekî serweriya coğrafîk hebe, paytexta wî hebe, meclisa wî hebe, rêveberiya wî hebe û xwedî inisiyatîv be. Di çarçova vê rêveberiyê de lingê kelekê edalet hebe û biryar hebe. Mesela meclis bikaribe biryara mide. Baş e edalet jî hebe û eskerî hebe. Vana sê lingê pir esasîn pir muhîm in. Baş e li Rojavayê Kurdistanê ev yek tunê ye. Di mesela Helebê de me dît ne xwedî inisiyatîv in. Biryar bi xwe nikarin bidin. Rêveberiya Xweser ne xwedî wê meclisê ye ku bikaribe biryar bi xwe bide. Em hemîl benda Qesedê ne. Halbuki Qesedê artêşekî girêdayê wê meclisê ye. Qesedê çima biryaran bide? Siyaset divê biryaran bide, Qesedê li gorî wê siyasetî tev bigere. Ama me dît tam berova jî ye. Herkes devê xwe vekiriya biryarên Qesedê dinêre. Yani vana ne rast in. Artêş bi xwe nikare biryar bide.
İşte vakti otoriteya siyasi tünebe, ev valahi hebe u saçıydı be. Otoriteya siyasici yani bseri xanın ne? Vana şaştine her herem dibe xwaser be. Di biryarê xwe de bixwe xwedî biryar be. Ne vaya yek ji prensîbên tevyara Kurdî ye xweserî. Ne? Tu saziyekî avatike û sazî divê xweser be. Ya tu rojnameyekî vedikî dibe ew rojname bi serê xwe be. Xweser be. Rêvebirên wê rojnameyê divê karibin biryara xwe bidin. Çi binivîsînin, çi nevîsînin, kîjan fotoğraf baştir e. Kîjan nivîsê merû biweşîne baştir derdkeve pêş. Ji bo fayda millete. Yani askerekî dikare rojname birêve bibe. Na. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi vî şiklî ye. Yani ji aliyê xwe ve nayê birêve birin. Veya şaşe. Xweseriya siyasî, xweseriya askerî divê hebe. Mesela dışarıda ji wextê biryara şer ji aliyê siyasiyan ve tê girtin hevan lê rêvebirina şer ji aliyê şervanan ve tê girtin. İja divê çarçovê de mesela merû çawa dikare nîqaş bike yani. Na ev pêşketinên ku çêbûn li Rojavayê Kurdistanê gelek derdor wekê têkçûn dibînin. Ez bi xwe wekê têkçûnê nabînim. Ez biryareke mantiqî dibînim. Ez nabêjim yani têkçûne. Lê wextê ku merû bibêje têkçûne ne rast e. Merû hinekî meselê rast nabîne manîpüle nake. Em tev dizanin ku qesede wextê bikeve nava şer dikare lê xe di Şamê de derkeve. Dikare jî. Şervanên haya me jî heye ku gelek fermandarên qesedê yani dibêjin em amade ne. Em lêxin di Şamê de derkevin. Lê dewleta Tirkî tê dagir dike Sûriyê. Problem ew e. Ji ber ku di qada navnetewî de qûweta hêza me tune ye, me ne Amerîka girtiye keleka xwe, me ne dewletekî din girtiye keleka xwe, em bi tenê ne. Yani vekişîna qesedê dibe merû çawa şîrove bike vaya mühîm e. Ez dibêjim jinûva becihkirineke stratejîk e ve digerin Rojavayê Kurdistanê li wê derê armanc ew e destkeftiyên şoreşê merûv biparêze. Ev çi nûçetê? Deqekî. Yani basa mantıqa devleta Tirkiye dike. Mesela de mantıqa devleta Tirkiye'de tu bi tena serê xwe jî nikarî îstîfa bikî. Dibe tu efû bixwazî. Ancak ew te bikin der. Yani insan ew qas bê îrade hatine hiştin ne dikare îstîfa bike, ne dikare bi xwe biryarê bide. Wezîfa herî bilind be, Serokwezîr be jî divê pêşî efû bixwaze û ew ji seroketî were girtin. Ji aynî mantiq anha me nîqaş kir gavadin li Rojavayê Kurdistanê li Dêr Heferê jî bi vî şiklî ye. Mesela qesede derketiye biryar dide dibe ez vedikişim çete dibêjin na. Ew çeteyên dewleta Tirkiye ji ber ku mantiq dewleta Tirkiye ye. Tu nikarî vekişî. Tu nikarî bibî xwedî îrade. Tu nikarî stratejî diyar bikî. Dibe ez te bikim der. Ev mantıqa serdest hevano hê jî li anha li Dêr Heferê tê pêkanîn. Mantıqa serdest e. Divê ez te têk bibim, ez te bikim der. Tu nikarî bi xwe vekişî. Yani vekişînî jî layıqê me nabînim. Ev mantıqekî bi vî şiklî bi tu away nikare rûnê dora masê bimera. Ne mümkün e. Tu nikarî vekişî. Ji ber vê yekê di dema vekişînê de tu kî vedikişî ya? Ya tu Kurdî Kurd. Tu Kurdî, tu hiçî, tu tuneyî. Tu nikarî vekişî. Divê em te bikujin. Yan jî em te têk bibin. Divê tu teslim bî. Werî nîgê me. Divê tu ew îmaja ku dewleta Tirkiye tim dixwaze ji gerî la bigire ye. Kîjan îmaje? Çeka xwe girtiye dijirife, çeka xwe datîne, destê xwe dest ser serê xwe, her du destê xwe. Datîne ser serê xwe dibêje temam ez teslim bûm. û efû bixwaze ji dewleta Tirkiye. Aniha çeteyên dewleta Tirkiye, çeteyên Şamê dixwazin vê îmajê ferz bikin li ser şervanên me ê leheng. Em ji kengî veketine vî halî ya? Ya li zîndana Amedê
İnsanın me 25 salı, 20 salı bun, gence me bun. Mazlum Doğan 23 salı bu zani. Genç bu yani. Gence me de nabera 20 salı, 25 salı de helvesteki bir şekli nişane devlete Türkiye neden? Helvesteki tekçuyi teslim bunu. Yani em vake millet jivek evne şopiyete bi tu şekli ki dibe meruv taviz ne de. Hatta dereki hezin koalisyon içine ya. Yani vakti ku insan binirin hevanno. Naha vakti ku em venekşin, vakti ku em şer nekin, vakti ku em şer bikin, em te bikuşin, em zedel berxabdin, devleta Türkiye ve vere me bikuşin. Vakti ku em federasyonek mutlak buxazın, vakti ku em serxabune buxazın, devleta Türkiye ve vere me bikuşin. Yani ev mantık şaşı. Em nikarin li ser milletê xwe tirsa mirinê ferz bikin. Vaya pir şaşe. Ew milletê me ku di salên heştê de hevanno, salên heştê nodî de piştgiriya me ya navnetewî tune bû, piştgiriya me ya çekdarî tune bû, hêzên gerîla belkî ya pênsid hebû tune bû, belkî qet binîva tune bû salên heştê ez behs dikim. Xortê me xwedî wê hişmendiyê bûn, digot em Kurdistana serbûxa dixwazin. Em taviz nadin. û bi wê armacî çûn heta mirinê li ber xwe dan. A ku em anîn heta îro jî em bi ser xistin, ew hişmendiya berxwedanê bû. Yani mümkün e devleta Tirkiye mirovan esîr bigire û bi mirovan gotinê xwe bide gotin. Asla. Mirov nikare taviz bide. Rojavayê Kurdistanê aniha ji bo me îmtihan e, Rojavayê Kurdistanê ji bo me ezmûn e. Em di wê derê de divê xwe îspat bikin. Em ji wara çareseriyê daneynin ser masê, tam berova jî em xwe bikin problem dayînin ser masêya hêzên koalîsyonê, hêzên navnetewî. Em milletin ji me re serxwebûn lazim e, ji me re azadiyekî mutlak lazim e, ji me re statûyekî garantiyekê navnetewî lazim e. Wer colanî tê kaxiz maxiz îmze dike, mîna Tayyip Erdogan henekê xwe bime dike, vaya nabe. Heqê Kurda heye, tuneye, Kurd hene tuneye, ew jî nabêje Kurd, dibêje ekrat. Hekaret dike. Ekrat gotinekî hekaretwarî ji bo Kurdan tê gotin. Yani mîna ku bibêjî Erebên çiyayî yani. Erebên çiyayî ne yani ekrat. Hekaret e. Gotina Kurd jî layıqê Kurdan nabînin. Yani van tiştana merû hemî bide alî, merû hinekî li xwe vegere, merû xwe bike problem dayîne ser masê û derdê me aniha bi hêzên navnetewî re hevanno. Hakikaten merû Enqerê jî red bike, bi Enqerê re ji lêhevatin çê nabe, tên dikujin bila bikujin yani. Madem em ji mirinê ji komkujiyê ditirsiyan, me çima ev mücadele da dest pê kirin madem wisa? Ma salên nodî da, salên heştê da me nizanî ku dewleta Tirk tê me dikuje eger em serî hildin. Me zanî bû ama me kir. Wê demê em biçin xetayê xwe wê demê sere rast bikin, ne yê îro. Yani îro sal biye 2026 em biryar didin em dibêjin eger em serbixwebûn bixwazin dewleta Tirkiye tê me dikuje. Ama me salê heştê de zanî bû. Pir numune hene, melkuderê serî rakiriye dewleta Tirkiye hatiye em kuştine. Yani velhasıl aniha ez divê qenatê de me, ez nûçeyên deqeya da wî binêrim. Em hinekî hestiyarim var rojan. Bila slogana me ev be, em zanibin, em fêr bibin, xwe bikin problem dayînê ser masê. Em çareseriyê pêş nexin. Bila ew çareseriyê pêş bixin. Ya û çeteyên colanî kîne hatine ya? Em di vekşînê de jî tên li me dixin ya. Teslimiyetê li ser me ferz dikin ya. Êdî vaya gurûra me dikeve hevan no ya. Mesela rêveberiya xweseriya demokratîk ha herema Rojavayê Kurdistanê ew biryara Ehmed El-Şara di derheqê wî de çi dibêjin? Binêrin. Me biryara serokê hikûmeta Demkiya Sûriye Ehmed El-Şara a di derbarê mafê Kurdên li Sûriyeyê şopand. Ya mesela pir acayip e. Ya acayip tiştekî ye. Rêveberiya xwese radibe serokê hikûmeta Demkiya Sûriye dibêje ji Ehmed El-Şara re. Ehmed El-Şara çi dibêje? Dibê qesede hêzekê terorîst e, dibê tune bibe.
Ya pır acayip rewşa. Em çima wisa em Kurd çima wisa Ahmed El-Şara bermayê Daişê ye, rêveberê Daişê ye. Terörîst e. Tu bi Ahmed El-Şara ra nikarî rûnê ser masê. Suç e. Wextê ku tu bibêjî Ahmed El-Şara yan jî tu qebûl bikî Ahmed El-Şara bermayê endamê Daişê ye, divê tu pêra rû nenê ser masê. Çünkü tu nikarî pêra rûnê. Ew divê hilweşe. Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, dijminê milletê Kurd in. Heta ku ew sax bin li dünyayê, tu nikarî bi wan re rûnê li ser masê. Zehmet e yani. Zehmet e. Çünkü Mêrkana qebûl nakin. Mêrkana hebûna te qebûl nakin. Tenê ji bo teslîmbûna te pêvajoyê te tin dest pê kirin. Me biryara serokê hikûmeta Demkiya Sûriye Ahmed El-Şara ya di derbarê mafê Kurdan de li Sûriye şopand, em diyar dikin ku maf bi biryarên demkî nayîne parastin, lê bi destûrên daîmî yên ku îradeya gelan û tevahî pêkhatiyan îfade dikin têne parastin. Her biryarek niyeta wê çi dibe bila bibe, eger nebe beşekî destûrekê giştî û mafên her kesî bê cudabûn misoger neke, nabe garantiya rasteqîn a mafên tevahî pêkhateyan. Wekî ku di hevpeymaniya civakî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de hatiye destnîşankirin, divê destûreke demokratîk ya pirreng were avakirin ku mafên tevahî pêkhate û civak û baweriyên li Sûriyê biparêze. Ji ber ku pirrengî jêdera hêza Sûriyê û bedewiya wê ye. Di demekî de ku em dibînin dibe ev biryarekê gava destpêkê be, lê hêviyên gelê Sûriyê bi cih nayîne ku berdelên giran dane û şoreşeke rasteqîn ji bo bi destxistina mafê xwe yên rewa, avakirina dewletekê demokratîk ku her kes tê de bi azadî, bi rûmet, edalet û kev bijî. Em teqez dikin diyaloga niştimanî ya rasteqîn destûreke demokratîk a ne navendî ya ku tevahiya ya ku tevkariya rasteqîn di navbera hemû Sûriyeyan de garantî dike, bingeha dewleta hemwalatîbûnê û edaleta civakî dayne, çareseriya bingehîn ya pirsgirêka maf û azadiyên li Sûriyeyê. Dibêje Rêveberiya Xweser. Ji bo çi dibêje? Ji bo wê kaxiza sexte ku Ahmed El-Şara doh îmzê kiriye. Ama hin însan radibin dibêjin tekliyekê heye di navbera îmzêkirina Ahmed El-Şara û vekişîna Qesedê de. Her du jî dibe muqabilê hevin. Hêzên koalîsyonê bi Ahmed El-Şara dane îmzêkirin ku zimanê Kurdî bibe zimanê vebijêrk li dibistanê seçmelî dersî yani ha. Yani Kurdî yani wisa ye li Rojavayê Kurdistanê tu nikarî Kurdî bikî zimanê perwerdeyî. Ancak tu hilbijêrî. Weke İngilîzî, weke Hindû, weke zimanekî din. Nivîsekî sexte ye, merûv nikare guh bide. Bi van tişt ev hemî ji binê dewleta Tirkiye derkevin, bin serê dewleta Tirkiye derdikevin. Ana em bîle sebep em radibin Colanî û hikûmeta Şamê muxatab digirin, wexta xawan de dikin serê xwe dikişîn, serê xwe değişînin. Hemî dewleta Tirkiye. Ya ku em divê bikin, bila dewleta Tirkiye destê xwe ji Sûriyê vekişîne. Meseleyên me Sûriyê bihêle ji me Sûriyeyan re û xilas. Hêzên koalîsyonê vê yekê dizanin. Divê wisa be. Wekî din çare wî tune ye. Çare wî tune ye. Em hemî perîşan bûn, milletê me perîşan bû. Bi sed hezaran koçber hene li wan kampan de. Yani merûv li welatê xwe çawa koçber bibe ya? Aniha li Rojavayê Kurdistanê însanê me ê bê nasname hene qet nasnama wan tune ye. Hebûna wan tune ye. Alîkariya sosyal tune ye. Fabrîqe tune ye têde bixebite. Bê perene. Li Rojavayê Kurdistanê însan bê perene. Jiyana wan aniha perperîşan e. Ne nasname heye, ne mafê seyahîtê heye, ne alîkariya sosyal heye, ne karekî, fabrîqeyekî, înşaatekî heye însanê me têde bixebitin. Bi sed hezaran penaber hene. Bana çi dixwin, çi vê dixwin? Em çawa bûne parsek di nava dewleta xwe û welatê xwe da? Em nebêjin dewlet di nava welatê xwe da. Ji vî milletê re dewlet lazim e. û bila kes ra nebêje, min ra nebêje ya
şu kadar hayalan dibine. Zahmete, çava devlet, çava çedi be. Dünya alemi devlete çava çekir. Ya vakti ku binirin hevanı. Ejvara numune evi bidim. Vakti bibêjî ez dewlet bixwazim dewleta Tirk û êrişê me bike, wê demê Bosna Hersek çawa bû dewlet? Lê xistin mala wan xirab kirin. Nêçîrvan anîn, nêçîrvanê însanan anîn. İnsanên ku xwestin însan bikuje anîn lê xistin. Kosovo çawa bû Kosovo? Ew dîmenê ku geva din hat, Mavi şor, mavi şor. Mavi şor yaman. Sıkı mavi şor. لا حدا يرمي لا حدا يرمي. أبان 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 بازار أبان di vê naberê de hevan ew jî heye mijbîr kir ejwara bêjim li Silêmaniyê şandeyekê bilind ya yekê Niştimanê Kurdistan yenekê bi seroketiya Bafil Talabanî bi amedebûna şahswar Abdulwahid li gel şandeya tevgera nifşên nû civiyaye mijar rojeva serekeya civîna wan ji nû ve çalakirina Parlamentoya Herêma Kurdistanê û destpêka dema şeşem ya yasadanînê ye. Birêya van hevdîtinan yenekê û tevgera nifşên nû hewl didin ji bo çalakirina Parlamentoyê hikûmetekî ava bikin. Êdî pedeke tevlî dibe tevlî nabe ez wî nizanim. Yani aniha hereket heye. Çavê me li ser civîna Mazlûm Abdî û Tom Barekê li hewlêrê ka ez binêrim civîna wan dest pê kiriye dest pê nekiriye hevan no. Aniha İlham Ehmed berpirsê binpêkirinên li Meskenê Şamê. Yani ez dibêjim Rêzdar İlham Ehmed dewleta Tirkiye. Şam tune ye. Şam nikare bibe berpirs ve jî fikra min e dewleta Tirkiye ye. İlham Ehmed tekildarê êrişên komên çeteyan yê li Meskenê li ser hesabê xwe Twitterê min jî ew parvekiriye dibêje em ji sorkirinê li hember Qesedê bi temamî Şamê berpirsiyar dibînin. Li ser hesabê xwe X'ê çi dibêje hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê doh qebûl kiribûn ku hêzên xwe ji deverên Rojavayê Firatê bajarokên Dêr Hefr û Meskenê vekişînin. Hêzên girêdayê Rêveberiya Şamê baweyekê vekirî ev li hevkirin binpêkirin. Di nava her du aliyan da şerên dijwar hene em ji van binpêkirinan ji van sorkirinên li hemberî Qesedê bi temamî Şamê berpirsiyar digirin. Yek ji tiştê ku ez fehm nakim ev e yani ez bim dewleta Tirkiye berpirsiyar digirim. Hêzên koalîsyonê berpirsiyar digirim. Ji ber ku garantî nedane li wê derê nesekinîne. Ew jî zanin ev çetene wan nexwestiye xwe bikin hedef. Yani tiştên acayip çedibin ku hêşê mirovan nagirin. Hêzên koalîsyonê serî sed dizanin ev çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye û Şamê bi temamî Daişin. Lê bu an re hevkarî dikin. Bu an re didin distînin. Yani mejiyê me sekiniye. Saetên pêş me de ez çê bike ezana xatir ji we bixwazim ew xwesa besê hevanna. Min peyamê we jî nenêrî. Mecbûr em ez ê paşê li peyamê we binêrim. Dem bar silav rêz hevanna.